Gelê Kurd tev li piya ye, heta ev gel piya be ne Kobanê dikeve û ne Rojala ne Rojava dikeve, her bêjî Kurdistan. Em dibêjin her çarparçê Kurdistanê yek e, em bila yek bin, dinya alem were nikare Kurda, em ê yek bin, em ê ser bikevin, serkeftin ya me ye. Em bûn gelê xwe wê dê em bi şev bila zanibin em pişta wan e em her tim li ba wan e dilê me li ba wan ye fizîkî em ne li ba wan e lê bi rih bi dil bi canê xwe em li ba wan e. Xwedê ya te gel li pêş dijmina nahêle. Em bi şev roj ranazên em bi wan re ne û Xwedê hêz û qewet dê bide wan Xwedê wan ser bêxe me ser bêxe em ê ser bikevin. Bijî Kurdistan, bijî berxwedana YPG'ê, bijî berxwedana YPJ'ê, serkeftin ya wa ye, serkeftin ya me ye, em ê serkevin. Ez ji vê dê heta wê dê hemiya maç dikim, dayikê şehîda himêz dikim, ez qurbana dayikê şehîda bim, ez têm çavê zarokê hemiya, ez wa himêz dikim dil û can. Û her bijî Kurdistan, her bijî Serok Apo, her bijî Serok Apo. Kurdê ser bikevin û tu carê jî em serê xwe li ber zilma wan natewînin. Em ê bibin yek, em bûne yek jî em bi hezaran e, moralê me jî bi hezar e. Tu carî me Kobanê ji wan re bernedaye û em bernadin jî axa xwe. Çawa ku Kobanê neçû Rojava jî naçe. Em ê ser bikevin. Kurd yek in. Hemû demê yek be. Kurd nakevin. Kobanê mestanê me Rojava jî bistînin. Em ji vir heya Kobanê silêv û silav û rêzên xwe ji we re dişeynin. Em heta sax bin em li pişta we ne. Kobanê nakeve. Kobanê cara di doa tê bibe mezar îşî tê re. Bila her kes wisa bizanbe. Destê xwe yê qirêj serê Kobanê bikişînin. Kobanê ne bi tenê ye. Kobanê her çar parçeyê Kurdistanê em ê li ser Kobanê bin. Bila vî hanê neyar û dijmin tev bizanbe. Wa komployê xwe yê pîs, wî destê xwe yê qirêj li ser miletê me yê meqbûl û hêja bikişînin. Bes e êdî zilma we. Carekî we Kobanê kire ke kavil, we kire xirabe, em cara di dua nahêlin. Bi kuştina xwe heta damlek xwîn canê me de hebe em miletê Kobanê re ne. Bila her kes wisa bizanbe. Bêje ji Kobanê re serketin, ji şervanê YPG'ê re, YPJ'ê re, PKK'ê re serkeftin. Ji vir heta wîrê silav û rêzê me ji wan re. Em li pişta wan ne, bi xwîna xwe, bi canê xwe, bi malê xwe, bi keç û kurê xwe em li pişta Kobanê ne. Kobanê nakeve. Bila her kes wisa bizanbe. Silav û rêz ji we re. Ez bim bijî berxwedana Rojava em canê xwe Rojava ra ne. Ez banga min ew e tamamê gelê Kurd bila bine yek. Bila bêbext û xayînê nava xwe derxin. Em dibine wan paqij kin ji nava xwe. Êdî bes e xayîntî, bimre bêbextî, bimre xayîntî. Bijî Rojava, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana YPG. Em canê xwe bi wan ra ne. Bila her kes vî bazan be. Ji bo Rojava, ji bo gelê Kurd, ji bo hebûna gelê Kurd em tev yek in. Em li tu partiya, li saziya, li na netewa Kurd e ye îro. Îro roja xîretê, roja namûsê, roja şerefê ye. Gelekî Kurd tev yek bin. Em tev keştîkî dane. Hatê Rojava here wê Rojava Xwedê neke têgere Bakur û Başûr tiştik namîne. Rojhelat namîne. Em banga min dîsa dubara li serokê Kurda heye. Li li temamî Kurda heye ez dibêjim tev bibin yek îro roja şeref û namûsê ye, roja xîretê ye. Eger pêwîst be emrê min 70 sal e. Ez ê çeka xwe hildim herim canê xwe feda bikim ji bo vî gelî. Bila gelê Kurd tev zan be, bila ev da ji dan bin, bila yetkiyê dinyayê zan bin, bila mezinê Tirkan jî vî zan bin yanî. Wan çeta berdane Kurda, bila di piyê xwe li gorî xwe dirêj bikin. Hêsa Kurda bînin, ew ê di xwîna Kurda de fetsin yanî. Ev jî bila baş zan bin. Yek bi tenê jî ji Kurdê Bakur û Başûr û û Rojhilat jî mîne em Kobanê nadin. Ew bûye derd û kul ser dilê hinka me wî Kobanê neda. Em ê Kobanê azad bikin û bijî berxwedana Kobanê û bijî berxwedana Kurda. Çar parçê Kurdistanê bûne yek. Îro kesik nikare êdî me bişkêne. Bira kesik netirse ji vî ji vî ji vî ewkî ji vî şerî. Keç û xortê me hemû li ber xwe didin çepera de ne. Bijî berxwedana gelê Kurd, bijî berxwedana gelê Kurd. Ew ciyê warê Kurda, ew ciyê pêxembera ye. Kes nikare îşgal ke. Gel he faşîst û zalim hatine wê derê tê eşkestine. Bila her kes ya baş zanwe îro yekîtiya Kurda çiye viya viya tenê bes e. Îro ji bo Rojava em li vê derê ne, em hemî derketine qada dilê me û bi hemî hêzê xwe em bi Rojava re ne. Bila zanibin ti carî em Rojava bernadin, Rojava xeta me yî sor e û em ê bi hemî hêzê xwe, em hemî dilê xwe em ê her tim li benda Rojava bin. Bila dijmin zanibe ku ti carî em Rojava bernadin, Rojava xeta me yî sor e. Û em vî ji dijmin re nahêlin, bira her kes li qarşiyê vê zilmê dengê xwe bi derxe. Heta Rojava hebe em jî hene. Em ê bi Rojava ne re bi kuştin bi hiştin em ê pê re ne. Bira Tirkî nebêjî. Ev der axa me ye, zarokê me ne, ji bedena me ne. Rojava vêga 15 heylê min e li wir in. Malê me li wir e. Heta bi Delîl Saroxan gundiyê min e. Eynî Kurdistan yek e, her bir her Rojava. Ferqe nîne ya Kurdistan. Gelek silavê min Rojava hene ji vê de heta bi Rojava bi kuştin biştin em bi Rojava rin. Wekî Kurdên Bakurê Kurdistanê silavên xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê dişînin. Çi ji destê me bê em li pişta we ne û rûmeta me ne Rojava dilê Kurdistanê bijî Rojava bijî Kurd û Kurdistan. Heval dilê me li ser Rojava dişewite lê hêstê me bilind in. Em ê teqez bi ser bikevin bijî îrada gelê Kurd Kurdistan ne çarparçe ne yek e. Yek welat e bijî Kurd û Kurdistan bijî biratiya gelê Kurd. Kurd û Kurdistan yek e, ne çar e. Her bijî. Çeta DAIŞ'ê û îşbîrlîkçê wanakê protesto dikin, naletê li wan tînin. Ev zilim ji wan re namîne. Bila yekîtiya me Kurda bi hev re hebe bes e. Em ê li qarşî vê wehşetê heta em hebin em ê li dinyayê micadele bikin. Ser çavan.